Bi serpereştiya Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî careke din bizavên avakirina yekrêziya navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê zêdetir dibin. Di van xebatan de hunermendên herêmê jî bi roleke sereke radibûn û bi rêya pêşandana berhemên xwe yên hunerî partiyên Kurdî li ser yekrêziyê han didin. Hunermend Rozerîn Dêrik dibêje, Pêwîstiya me ji her demê zêdetir bi yekîtiya navmala Kurdî heye. Dengbêjê me Şakiro di gotinekî dengbêjiya xwe de vê gotinê dibêjî, Şûna bergîlan hêla girê nedin. Û helbestvanê Nemir Cegerxwîn jî dibêjê heger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Ji ber ku dema ku em nebin yek rastî jî em ê herin yek bi yek. Ji ber ku ev dem niha dema hebûn û nebûnê ye yanî. Pêwîst dike di niha çi hunermend be, çi zanyar be, pêwîst dike niha di vê demê de em bibin yek û em dest pê bikin. Wek hunermend, wek civak jî. Her wiha hunermend Xalid Dêrik jî piştrast kir ku rola hunermendan ya di avakirina yekrêziyê de berz e. Hunermenda rolê rewşenbîra girîng e. Li ser yekrêziya Kurd jî ez bawer im yê ku herî bikaribe rola xwe bilehîze dengbêj, hunermend, rewşenbîr û siyasetmedar in. Çawa dengbêj in? Niha em şoreşên dinyayê binêrin hunermendek pêşkêşvaniyê dike ji şoreşa re, ji civaka re. Dikare bi rêya berhemekî gelekî rake. Gelekî rake ser piya li hemberî wê zordariyê, li hemberî wê dagirkeriyê dehwa mafê xwe bike, dehwa heqê xwe bike. Hunermend pêşengên civakê ne, tiştên herî hesas, tiştên herî nazik, herî hesas dibîne û hîs dike. Di sedsalên rabihûrî de hunermendên Kurd bi rêya hunera xwe her dem pesna yekîtiyê dane û di qonaxa heyî de jî bi heman rol û mîsyonê.